Roja we bi xêr bê. Îro xwardinê me gêrmê rizê ye bes neşê xwe kêm dibê bi terîqê no ku em kê çêkin û şoran biecbînin. Berî ku kîlok riz cem me heye. Em ê pak bişon rizê heta avê xwe açix dibe. Û no ku em ê sê litir av ser êrdin û em ê dikevçe xwardinê xweyê têknê û em ê bêlin heta dikelê. Û no ku em ê şayro biqewrînin di kosek şayre û di kevçe rûn û kon zêde bikin rûn ez ê xwe tiştî wana kêm dikim yanê zêtê rûn em biqewrîn heta wana sûr dibe. Û no ku av kelî wê rizê me pak şiştî em ê têkinê. Û em ê bêlin bikelê hetanî wek sê rib keliyane rizê me kê pir nekelê çikî kelê xwe kê kêm bê û em ê kosek av jê rokin û noka em ê di sîzokê kin bila wê ava herê û avê nişê û noka kosê avê me ro kiriye kelondiye em ê têkin birûşê û dîsa em bêlin rind bikelê. Û em ê rizê têknê û kevçîk xwardinê xwe yê em ê têknê û wê şairê di me qewirandina bi rîn va. Û em ê rind tev ev dikin û ser dê ve em ê bigirin û orikî par par yawaş êşî 20 deqa rizê me hazir dibe û tenit xana pir yanî rind dertên teneliye bi hev dibe na zelqê bê terîqa û nişê xwe kême teban. Û me kir sehnikê û beîv me qewirandî me çekir ser û em karin ber sêla te re bixwin ya ber bamiya re dera re hûn çi dixwazin. Û saeta we xweş û tim bimînin di xêr û xweşiyê de ku ev vîdeo eciban ji me re like çêkin û îştîrak jî pêdin qenatê me û ceras destê xwe lêxin bila tûnê xwe reş bê manê çi vîdeo ni me daxist tavilê bi cem we gînê û xwe li pêşwaro bay bay.